بله گرد. ها بزن ها بنشتن اما شغلی ده دقیقه زید نشتن. Şî û astengî jiyanê. Belê Mam Hisên bi dirêjiya 57 salan berdewam e û ta nûke wekû amir hêzek fermanda sîvilkê û divê jiyê xwe de di xizmeta Kurdatiyê yê berdewam e. Yê di duê hevalê xebatker Berêz Mihemed Qasim Ebdî naskirî bi Mihemedê me. Li vê derê em hatin dûmahîka programê xwe, em ê axiftina ew jî gotina Barzaniyê Nemir birawestin an jî bibîne dûmahîka programê xwe. Barzanî bav dibêje ez serê xwe naçemînim li pêş neyarên miletê Kurd e û ez nahêlim ku welatê min bibe bênderek anku zeviyek ku neyar û dagîker tê de bicêrin. Spas bo amadebûna we û gelek xêr hatî.